Hevserokatî di nav sîstema kapitalîst a bavî salar de parastvaniya jiyan û mafên jina dike. Xwedê hêzeke ku dikare bike ve heya nava malê û tekilîn nav malê saz bike. Yani di cihê ku hişmendiya hevserokatî birêxistin bûyê de ne hezperestî, ne kesperestî, ne jî kevtxwarî dimîne. Em dikarin bi giştî bibêjin ku hevserokatî modela hevpariya jiyanê ye. 2007 de birêya DTP hatiye Kurdistanê. Piştre jî DTP di hemû şarêdariyên ku bi dest xistî de vê modelê bikaranî. Her çiqas hem partî jî bi qotaya jinan bimeşin jî di modela hevserokatî de qota mota tune ye. 3 bana, 1 sana. 2 saat bana, bir yüzük sana. Li hember qotayê sîstema fermuarî derdikeve pêş. Baş e, pergala fermuarî çi ye? Pergala fermuarî hewl dide ku li şûna qotayekê di hilbijartinan de jinek mêrek bê hilbijartin, bi vê awayî di hemû hilbijartinên de jin û mêr wekî hev bên hilbijartin.